Partiya Wekhevî û Demokrasiya Gelan hdp û Partiya Doza Azad Hudapar piştgirî dane mamostaya Kurdî Mizgîn Yalçin. Piştî ku wê vedyoyek belav kiribû ku tê de navên Kurdî yên çend parêzgehên Bakurê Kurdistanê fêrî xwendekaran dike, li ser medya civakî hatibû bi armanckirin û rûbirûyê sivkatî û gefan jî bûbû. Mizgîn Yalçin li dibistaneke dewletê ya li gundê Malabadê ya navçeya Farqîna Amed Ew mamostatiya Kurdiyê ye, ew mamostatiyê dike. Her dawî li ser medya civakî jî vedyoyek belav kiribû tê de navên bajaran bi Kurdî fêrî xwendekaran dikir. Car din ew nave dubare dikir. Ev vedyo ji aliyê hin kesan ve bê destûr hatiye parvekirin, hatiye belavkirin. Mizgîn Yalçin weke ew hate armanckirin û gef xwarine. Partiya Wekhevî û Demokrasî ya Gelan hdp û herwiha Parlamenterê Partiya Doza Azad Huda-Parê jî yê Êlhê Serkan Ramanli piştgirî dane mamostaya Kurdî Mizgîn Yalçin, gotine ku me pêwendî pê re kirine û me piştgirî daye vî karê wê.